سندیکایên rojnamevanan betêne belavkirin. Hevkarê min Ömer Sönmez ji bajarê Stenbolê wên ha li gel me be di vê rojê de ka çi gilî û gazinên rojnamevanan hene Ömer em dixwazin bibihîzin ji ber ku îro li wî welatî weke roja rojnamevanên li ser kar yên ku kar dikin. Belêdan başê vî dar te jî behs kir li Tirkiye û li Bakur ji sala 1961 û vir ve bê navber em dikarin bêjin ku ev 61 salin ku dehê çilê wek roja rojnamegerên ku dixebitin li ser karin tête pîrozkirin tête pêşwazîkirin bêguman yek sedemên vê yekê jî ev e ku di dehê çilê 1961 da zor û zext gelekî li ser rojnamegerên li Tirkiye tête kirin hen rojnameger boykot dikin û bi navê çapemeniyê rojnameyekî ji derdixin piştê vê yekê dehê çilê 1961 da hin mafên medyakaran rojnameger û xebatkarên medyayê bi yasayî tête garantî kirin û her wiha qanûna 2012 jî ku ji bo sîgortaya rojnamegeran jî di rojnameya fermî da tête belavkirin ji loma jî ev 61 salin ku li Tirkiye û li Bakur proje rojnamegerên ku dixebitin li ser karin tête pîrozkirin bêguman 4-5 pirsgirêkên bingehîn yên rojnamegerên li Tirkiyeyanî yek ji wan jî rewşa aboriyê û girêdayê vê yekê jî ji ber bêkariyê lewra li gorî sendîkaya rojnamegerên Tirkiye ji sedî 35 ku rojnamegeran ku ji em bêjin ji fakûlte û ji zanîngehan derdiçin di beşên rojnamegeriyê de û bêkarin bêkariyeke gelekî zêde jî di vê sektorê da heye lê yê din zor û zextên siyasînin ji ber ku azadiya medyayê gelekî hatiye tankirin bi taybetî jî ji sala ji derbeya 2016 û virva ji hewla derbeya 15 tîrma 2016 û virva zor û zexteke zêde li ser medyaya Tirkiye heye ev jî yek ji problemên serekeyî kujaliyê sendîka û saziyên rojnamegeran ve jî tête binavkirin li aliyê din jî bêguman kart û meseleya karta çepemeniyê û her wa akreditasyona ku li ser rojnamegeran tête kirin ev jî yek ji problemên serekeyî lewra serokatiya ragihandina serokkomariya hatibû ragihandin û piştê ku hatibû ragihandin jî kartên rojnamegeriyê yên gelek rojnamegerên ku bi taybetî jî muxalîfin hatibûn betalkirin ev jî wek problemên sereke tête destnîşankirin niha bêguman hin sendîkayên rojnamegeran jî raporê bi taybet belavkirin niha li gorî rêxistina navnetewî ya rojnamegerên sînornenas Tirkiye diwarê azadiya çepemeniyê da li nav 180 welatan da di rêza 153 da cî digire û her wiha rêjeyeke amareke gelekî balkêşiyê di nav 5 salên dawî da yani ji 2016 û virva dê hezar rojnameger û xebatkarên medyayê jî ku li Tirkiye kar dikirin ji karên xwe hatine avêtin hatine dûrxistin ev jî rêjeyeke gelekî balkêşê her wiha di sektora medyayê da jî li Tirkiye ji sedî notî bêyî sîgorta bêyî ku sîgortayeke garantiyeke yasayî hebin jî kar dikin li aliyê din jî niha bêguman di sala 2021 da rojnamegerên li Tirkiye gelekî bi daw û dozan jî mijûl bûn li gorî amarên sendîkaya rojnamegerên Tirkiye di sala 2021 da herî kêm di 130 dozan da 25 rojnameger ji ber ku nûçe çêkirinin ji ber nûçeyên xwe hatine darizandin û her wiha herî kêm jî 5 rojnameger ji ber nûçeyên ku çêkirin hatine desteserkirin hatine binçavkirin û her wiha bi saziya Rûtîkê heyî ku rojname û her wiha televizyonên li Tirkiye kontrol dike jî ew jî di heftê û yek biryaran herî kêm li 20 zêdetir televizyon jî bi taybetî jî televizyonê muxalîf bi qasî 21 milyon û 500 hezar lîreyê Tirkî jî cizayê îdarî jî biriye ev jî zor û zextekî wel ser medyaya Tirkî jî tête binavkirin li aliyê din jî parlamenterekî CHP ku ew jî bi xwe rojnamegerê bi navê Utku Çakır Özer raporeke taybet bi vê boneya vê rojê belavkirî li gorî wî jî dibêje di sala 2021 da li Tirkiye herî kêm 475 rojnameger hatine darizandin û her wiha ji bo 36 rojnamegeran jî 8 sal cezayê girtîgehê hatiye dayîn her wiha di sala 2021 da
گشتنامەیەکە ژالیە مدیریەتە ئەولێکاریە ترکیە بە هاتبوو بەلاوکردن و دوێ گشتنامەیەدا ژە هاتبوو گوتن و دەمەک ڕۆژنامەگەرێک لە دەروا چالاکیەکی داخویانێکە چەپەمەنیەدا دەستور بۆی نەدەهاتاین و وان چالاکیان تۆمار بکە لازم بوو و کارتا چاپەمەنیە یا و ژالیە سەرۆکۆماریە بە هاتبوو داین بەهاتە داین جلۆ ماژەمکارم بێژم و ڕەوشە مەدیای ژالیە سندیکایên ڕۆژنامەگەریەوە gelekî xirab tê te pênasekirin û tê gotin ku divê şert û mercên medyakaran rojnamegeran bête serrastkirin û her wiha ew zor û zext û fişarên deselatê jî yên li ser medyayê jî bête rawestandin da ku medya bawêke azad karibe karê xwe bike. gelekî spas Ömer Sönmez tu ji bajarê Stenbolê li gel me bûyî.